Di serê de me dixwast hinek de agahî bidî temaşevarên dengê Mirko Özgür Gün TV çi bû serdana hatina ve hata niha çawa diçe ev serdana ve Washingtonê. En serdana me li ser esasê danûstandin li gel hikûmeta Amerîkî bi çi şêwazî bê di kîjan çerçevê de him jî hinek hevdîtinên din bi saziyên sivîl ra bên çêkirin rewşa giştî Sûriye ê ku tê re derbas dibe rewşa Rojava yani Bakurê Sûriye bi giştî wisa ji bo guftugûkirina van rojevan bi aliyên fermî ra bi saziyên medenî ra nîqaşkirin li ser vê esasî hatin çêbû heya biniha jî aliyên ku hevdîtin bara çêbûne em bar dikin baş. Baş ew alî taybetî jî aliyên fermî bi çi awayî li rewşa Rojava dilerin hem aliyê siyasî hem jî aliyê leşkerî. Yani rewşek gelek giran tê jiyankirin di hundirê Sûrî de yani bi taybet aliyê çareserkirina krîza heyî de vê krîzê her kes dibîne her kes viya esas fehm jî dike lê di aliyê çareserkirinê de ji ber ku perçe tê girtin dest viya tam çareseriye baş dernaxîne hûlê û dibe esas yani girtina pirsgirêkê bi şêwazekî perçe dibe sedemê ku krîz hîn kurtir bibe xirabtir bibe û şer jî bidûme di vê çerçevê de yani nîzîkbûn heye û nêrîna wan jî hinek di çerçeva ku çawa işte hinek aliya razîkir bidin çawa bikar bi her kesî razîkir bidin û diviya de em ê çawa çareseriyekî bînin giranî di vê çerçevê de nîzîkbin. Tu dibêjî salên dirêj berdewam ke Rêveberî Obama tevê zextên Tirkiye hîn jî tekîliya xwe bi Kurdên Rojava di dome taybetî jî aliyê asta leşkerî de yani ew xuya nabe ku demer nêzik de dest ji vê tekîliya ji ber de ji bo xurtkirina aliyê siyasî divê çi bêkirin Kurdên Sûriye Kurdên Rojava çi bêkirin hûn jî niha em demen dabî de te o rêveberên dîniyên Kurdên Rojava pir li Washingtonê dibînin yani mirov dikare ser vêyekê çawa şîrove bike. Yani pêşxistina tîkiliyan jî em bêjin dumandina tîkiliyan û xurtkirina wî ya hinekî jî di warê pratik de gavên ku bên avêtin gav bi gav li ser çi esasa li hev dikirin çawa bi hevdûra dikarin li dijî terorê tekuşîna herî mezin bidin meşandin ji ber li gor xuya dibe yani di dosya wan de herî zêde teror pirsgirêke li dijî terorê wê çawa bikarbin hevkirinekî hevbeş yan tekuşînekî hevbeş birêve bibin û aliyên ku dibin sedemê vê teror daha xurtir bibe di hundirê Sûrî de bi vanara wê çawa danûstandin bikin we jî got yani rexmê vetoyê Tirka lê ev tîkilî didûmîne yani ji ber ku eger nedûme tu hêzekî dîtir ji dervî hêza Sûriya Demokratîk hêzên Kurda mesela YPG ji bilî vana ê ku dikare di şerê xwe da tekuşîna xwe da li dijî Daişê li dijî terorê bi ser bikeve kesek din tune evin hêzê esasî sereke ê ku ispat kiriye li ser erdê ku rastî jî dikare tekuşîna herî dijwar bide meşandin dikarê bi tune jî bike û di vê warî de pêwîstî pê heye û ne tenê di hêlê leşkerî de di hêlê siyasî de jî Meclisa Sûriya Demokratîk xwedî proja çareseriyê jî Pirsek bû ji ew taybetî ev ragihandina federasyonê û amadekariyên heta ragihandin vê gavê çawanê çîku li Washington û gelek cîhanê jî balkişandibû. Ez dixwazim hinek tu wekî hevserokê Meclisa Sûriya Demokratîk basî projeyê xwe bikî. Yani me di civîna herî dawî desteya siyasî ya Meclisa Sûriya Demokratîk de me biryarek girt ku em proja Sûriya Federal em esas dikirin. Modela Sûriya nenavendî esas e û îdî nema mîna berê rejîm bikaribe bizîvire yan sîstem wekî berê bizîvire guhartin mecbûr e tê de çê bibe lê vê guhartina jî wê bi çi şêwazî bê gelê Sûrî wê bi xwe biryara vê bide numune mesela li Bakurê Sûriye hemû pêkhateyên wê derê jiyan dikin Kurd, Ereb, Sûriyan, Çeçen, Türkmen herkes bi tev rêxistinê wênî siyasî ve yê civakî ve rewşenbîrên wê ve her kesek li hevdû civiyan û gotin aniha derfetê me henin û em dikarin sîstemekî ji xwe re hilbijêrin
یه هری راست جبو ما چیه فدراسیون سیوانه گشتی آ باکوری سوریه باشه tabii ki herkes بگوتون پشتوانی فدراسیون دکرد چما ریاکسیون راگهاندن آوی فدراسیون هبو يعني او راجسون ام باور ناكن او قصه جدي به ده اساس ده يعني نيزيبون هين دهات خواستن كو بفهم كرن يعني اف بروجي تشيه جبر يعني راجهاندنا كو البحثه بروجي كر راجهاندنا كفهم نكر الجورو وي بحث كر وقت سانكي اشتا اف بروجي كي پرچه كرنه دور خستنه يعني جيشتا ا كردي تنه خواستن صورتکی وصا بدنه لی راستی نواه یعنی خاصا هندور گفتگویان دا نقاشان دا گاوا کلی دمیزین دبینن که نه پروژه کی وصا یعنی نمونه وک امریکای جت خاص ولایت چید به مثلا امریکا اما هر ولایتک هم وک دولتک سر بخوت دا هاتیه چی کرن لی رغم ویجی امریکا پرچه نبویه برواجی وی سیستمکی دموکراتیک و وان ولایت همه بینه گل هفدو به هفدو را بکاربن لگور هر ولایتک لگور تایبتمندی آخوا زاگون خوشی بدمشاندن ریوبریه کوی هبه ل سوری جی دکارن سیستمکی وسا چیه ببه یعنی چما ویل امریکا ببه چما ویل سوری نبه مثلا باشه پرسا من داوش دخوازم سر گوادین مد راپور خدا جت تماشا کر اپراسیون لشکری evlekari berdewam li bajari Kurdan li Türkiye o hin şirokar dibêjin ev hişbûna hikûmeta Türkiye bi sedama rewşa Kurdistana Sûriyeyê ji ber ku Türkiye nekarî bi pêşî li pêşketinên li Rojava bigire loma ji her saxa jî Kurdên Türkiye radike divê biraz Demirtaş hefteyê çûyî li wir bû di hevdîtina ve de mesele ev helbestê tu rewşa Kurdistana Kurdên herêma Kurdên Türkiye çawa dibînî û girêdana bi Rojava çawa te xuya kirin يعني هجر اردوغان دخوازه ببا سلطان تواهی روجلات ناوین ویدمی راست يعني تشتكو ادوبيجي راست جبر هرسا كل روجاوا سيستما كل بيشكتين كوتشي بو هر الور بخني راست لي ده اساس بنجه برسكريك نابه برسكريك بريكو كردن روجاوا ازادي خو بخوازن گلي باكوري كردستان لسربياب و تكوشينا گلي كرد لباكوري كردستان نه ساله كن دودونه بصالايه بسدي صالايه لو داري تكوشينك تيمشاندن و كردي ور دعوه ما في خدكن دعوه هبونا خدكن ناصما خدكن لو داري يعني اي بري اردوغان جي وها كري و اردوغان جي بيروهاتي وها كري بدهان سروكن كوماري اي كواتن غهرتن في سياسته دانا مشاندن جبو اف برسكريك كندري سوريا ا تركيا بخويه و لازم چاره سر بكي برخدانا كل دوي داري تكرنجي برخدانك مشروع باشه برازيل عالم گلكس باجته دكن تو بو ميوانه پرسپاس